Û taybet ez behsa kertê taybet û weberhênera bikim. Ka gel hikûmeta Herêma Kurdistanê bi taybetî jî çi karek hatiye kirin û dê çi karek jî bête kirin plan û projeyên wan dê çi bin. Doktor Heval Sidîq rêveberê weberhênana Dihokê dê bi awayekî rastewxwe gel me de be. Doktor hîn gelek gelek bi xêr hatin. Gelek spas bû ew projeyên me behs kirîn yanî gelek gelek in lê ez vê carê fokusê bêxîne ser weberhênera. Carê li kabîneya nehem ya hikûmeta Herêma Kurdistanê de çend alîkariya weberhêneran hatiye kirin ku dergeh hemî bi wana vekirî bin û weberhênera xwe bibînin taybetî jî weberhênana xwe di nava parêzgeha Duhokê de bikin. Belê zor spas bû mêvandariyê. Her bijî. Ekîd kabîna nehê serokatiya rêzdar Mesrûr Barzanî girîngiyeka taybet ya daye kertê taybet pirêka weberhênanê û merem ji wê çendê ew bû ke jêrxaniya aboriya Herêma Kurdistanê hêztir bikin. Taben parêzgeha Duhokê jî bêbehr nebûye ji wan projeyên weberhênanê. Li dîv raspardêt serokê hikûmetê hemî karasanî hatîne encamdan bi rêka rênmayên taybet ke zîyatir handana weberhênerê bikeyn çi weberhênerê biyanî bît yan weberhênerê navxweyî bît bo encamdana projeyên weberhênanê di sekterê cuda cuda li parêzgeha Duhokê de. Taban girîngiyê em deyne wan proja ew ê ku bêjne projeyên stratejî ke zîyatir helîkar yan jî derfetên karî bo xelkî dabîn diket û dîsan me girîngiya edaya wan proja ew ê ku zîyatir Çi ne ew projeyên stratejî bi taybetî jî ji aliyê weberhêneran ve hatine cêbicêkirin li parêzgeha Duhokê eger sêş hemiya giringtir bû me ê maje pê bikin taybetî jî 2023 ku ket bine xizmetê. Belê me Me çendîn projeyên zorê di giringê di heyn di stratejî êk ji wan proja ke me vê dîmayê moleta dayê û çend heyvekê dî de dê temam bît ew jî projeyê xudankirina çêlaya û berhemînana şîremenî ye ke ev proje li dîv teknolojiyeka alemî hatiye dirustkirdin û êk ji wan projeyên di here kêm li rojhelata naverast de yanî ev proje dibîte eger ke Ziyadtir yanî hezar kes bimne xudankar di vî projeyê de bi şêwekê rastewxwe û hezarat kes bi şêwekê nerastewxwe dê delîvên karî bo hêne dabînkirin. Zêdebarî wê çendê ev proje girîngiya wê ew e ke em şên îtîmadê ser berhemê xwe yê navxweyî bikeyn û ziyadtir asayîşa xorakê bête parastin. Zêdebarî wê çendê me xestekxanek an nexweşxaneka Yanî layê weberhênerî ve hatiye dirustkirdin û berî bi çend heyva kefte karî de ew jî êk ji wan xestexanên here giring e ke li dîv ecîhze an jî amarêt wan ecîzêt wan hemî dîv teknolojiya pêşkeftî ye. Yanî êdî xelk yanî mihtacî wê pêwîstî wê çendê nabît ke biçîte dervey welatî bo çareserkirinê an bo encamdana pişkînîna. Ev Ecîze hemî dê li wê xestexaneyê de hebin. Û dîsa me li moletek daye projeyekê here giring ke ew jî navçeyeka pîşesazî ye ya taybet e bi xorakî. Projeyê navça pîşesaziya Kanîspî. Li wê navça pîşesazî dê çendîn kargehên pîşesaziyên xorakî xwe vegirîte ve. Ew jî dibîte egerek ke em êdî yanî berhemê xorakî li dervey welatî yanî neynîn Û berhemê me yê cûtyara jî ew jî zeêr nabît û dê li wan kargeha bîte wek madekê xav bo pîşesaziya xorakî. Ji bo yê bi taybetî jî akincîbûna welatiyan. Yanî gelek cara welatî vê gazindeyê dikin ew projeyên têne danan gelek giran in, xelkê pê çênabe bi taybetî jî bi vî awayî yeke yeke akincîbûnê bi xwe bikire. Hîn weke weberhênan Gel weberhênera û digel Hikûmeta Herêma Kurdistanê çi hewlekê dê bidin nirx erzantir bin, kualîtî baştir bit û bi qistên dirêjxaye em taybetî jî alîkariya xelkî bikin. Belê, nisbet sekterê akincîbûnê li parêzgeha Duhokê temen sekterê akincîbûnê êk ji wan sekterê here giring e bo wê çendê ke qeyrana akincîbûnê li parêzgeha Duhokê kêm bikeyn. Taban me digel weberhênera em moletê dideyne wî weberhênerî ke ziyatır bişêt yanî bi qualitiyeka zora baş projeyê xwe dirust biket û ziyatır kar asaniya bo wan xelkî biket ew ê dikûn yekeyê nîştecêbûn ê dikirin çi bi rêka qistên dirêjxayen bin yan jî tesîlatê dî bo bêne encam dan. Taban zêdebarî wê çendê me digel çend banka em mufawizata dikin ke de'ma wan weberhênera bête kirin ew ê ku yekeyê nîştecêbûn dirust dikin. Temwîla wan proja bête kirin da ku bargiranî nekevîte ser xelkî xastan Doktor her ser her ser yekeyên akincîbûnê ev demek bî taybetî jî we jî behs kir yekeyên akincîbûnê ji bo kem derametan ew jî bên avakirin ew proje çi lê hat weke Hewlêrê bi taybetî jî ew proje hebîne û ketîne di xizmetê de yanî pareyekê kêm ew ên kem deramet bîne nûke xudan xanîne yan jî yekeyeke akincîbûnê. Projekê hey yanî biryara Serokê Hikûmetê bo Rêzdar Mesrûr Barzanî ke 20 hezarên yekeyên nîştecêbûnê li Herêma Kurdistanê bêne dirustkirdin. Teb'an parêzgeha Duhokê jî beşê xwe an pişka xwe ya li wan yekeyên nîştecêbûnê heyn. Me hemî rêkarên xwe yê dirustkirina evan yekeyên nîştecêbûnê Gehiştîne di qonaxa dûmahîkê de. Erd di cihê başê de bo hatîne terxankirdin û xelkekî navê xwe yê tomar kirdî û li van nizîka de dê ev nave hêne îlankirin û ragihandin ke kî musteheq e yanî evan yeka bikirî. Me nûke em ê haliyen qonaxa mufawizata de digel çend mustethmireka ke kî mustethmir dê baştirîn Quality evan yek hebû me dirust ket û bi qistên dirêjxayen û kêmtirîn teklîf e. Taban lêre ji da ekîd dê hindek mesarifa dê rolê xwe tê de hebît ke harîkar bin digel weberhênerî û temîla weberhênerî bikin û da ku ev proje bi şêweyekê baş bête dirustkirin. Doktor Heval Sidîq, Rêveberê Weberhênana Duhokê, payekî rasta xwîn ji Duhokê digel me dabûn. Gelek spas be doktor.